Hani êdî Rojava zî Amerîka zî het war seyîn de gotî ew berdevkê wana hebû li yek dewlet yek millet tiştê wek ebênê ecêb gotin. Paşê gotin sîstemeke ne navendî lazim e. Îro li ser vê hema hema ew bû. Di vir de tiştek balkêş e. Türkiye zorê daye, zorê daye, zorê daye hîn zî xeta xwe sor ser wê ava kiriye. Serê de got ki bira xweseriya Rojava tune be. Sistem statüya wî tune be. Dî ki statü êdî ne mümkün e kişîna statü hebe. Na xeta xwe sor li ser weke me SDG bûye hêzekî fermî yê artêşa Sûriyê. Xeta xwe sor li ser wê dayîne. Em çawa bikin, çito bikin, Kurda bêçek. Ya Kurdê çawa bêçek? Kurd dizanin ki her ende dayîkê Kurda. Kurdistanê, cinê Kurdistanê baş dizanin ki xwe çeteyê DAIŞ'ê, IŞİD'ê ki çekdarê jinan didin de rebiyan. Digotin em deşê jinan bên kuştin em herin cehennemê. Kadınlar elle ölürse cehenneme gider. Kaçanlar. Eğer bana çek berdin, eyvana çi bikin em zanin. Şu hani serê Dürziye, Dürziye Arabin, şu hani serê Aleviye, Alevi Arabin, e hela Kurd, hela em bên têkçûna Kobaniyê, gelê Kurd vay nizane. Belki Kurda vay nizane. Jinê Kurda Kurdistanê vana nizane. Baş dizane. Ji bo wê ne mümkün e. Ha bêjin ki bira SDG mîna peşmerge nebe bira bo qol ordiyaka qolekî piyekî em bên arteşa Sûriyê. Ser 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 çi bikin hevî ser bêtiskin nes. Gel wisa lêvî. Yani çekberdana Kurda li Sûriyê ne mümkün e. Alevî zaten baweriya wan hêviya wan Kurd in. Hûn bawer Xweseriya Rojavayê. Durzî zî hêviya wan ev e. Xweseriya Rojava hemû Durzî li ser nîva Sikînê tenê piştgiriya Sûriyê nine. Çi İsrail piştgiriya İsrail jî girîng e ji bo Durziyan lê esas hebûna Xweseriya Rojava hêzê wan ji bo Durziya wek mînak bû.